Ji navenda nûçeyên Orient News êvara bi xêr destpêke me li ser nûçe. Li gundewarê Qamişloyê hevgirtina navnetewî ziyanên giran digihînin çeteyên DAIŞ'ê û refên sêyemîn ên pêşmergeyan îro derbasî Kobaniyê dibin. Derbarî revandina kesên temen biçûk Kantona Cezîrê diragihîne ku wan tu kes bi darê zorê tevlî hêzên YPG nekirine û di serkirdeyên PDK Sûriyê li Hesekê rastî gulebaranê tên. Tirkiye dibêje avakirina dewleteke Kurdî li Iraqê gefê li ewlekariya wê dike û dewleta Îmarat 5 milyon dolar pêşkêşî penaberên li Herêma Kurdistanê dike. Nûçegihanê Orient News ragihand ku li gundewarê Hesekê û Qamişloyê firokeyên hevgirtina navnetewî heft caran êrîş birin ser Hol, Şedadê, Çiyayê Til Çiyayê Ebdilezîz, Til Hemîs û Foca Milêbiyê. Her wiha ew di encama topbaranê de çar çete hatin kuştin û hejmarek ji erebeyên wan hatin têkşikandin. Hevdem û li gorî agahiyan ku nexweşxaniya meydanî li Hol hate wêrankirin. Li Kobanê hate ragihandin ku di çarçoveya çalakiya hêzên YPG li taxa 48an hejmarek ji taxên bajêr hatin rizgarkirin. Hevdem û li gorî ajansa Hawar ku di encama pevçûnên ku li Kobaniyê qewimîne heşt çete hatin kuştin. Her wiha li hêleke din li taxa Miştenûrê şervanên YPG Çeteyên DAIŞ'ê kirin armanca guleyan û şeş kes ji wan kuştin. Ji aliyê xwe ve çeteyên DAIŞ'ê rojhilatî Kobanê bi hawin û mûşekên Katyoşa topbaran kirin. Her wiha firokeyên hevgirtina navnetewî gundê Tirmikê topbaran kirin. Ji aliyekî din rojnameya National Post ragihand ku welatiyê Kenedî yê bi navê John Maguire yê 23 salî di pevçûnên ku li nêzî bajarê Kobanî qewimîne hate kuştin. Hêjayê bîrxistinê ye ku televîzyona Kenedî ragihand ku çar welatiyên Kenedî beşdarî rêxistina Dewleta Îslamî bûne û şer li Sûriyê dikin. Lê eslê wan kesan ji Somalê ne. Ji derekî ji hundiriyê hêzên Pêşmerge ragihand ku îro 150 hêzên Pêşmerge wê ji Herêma Kurdistanê ber bi Kobanê ve biçin. Her wiha û li gorî agahiyên dawî ku ew ê ew hêzên Pêşmerge wê çekên giran bi xwe re radestî Kobanê bikin. Hevdem ew 150 hêzên berî çar heyvan derbasî Kobanê bûbûn wê vegerin Hewlêrê. Efserê hêzên Pêşmerge li Kobanê Reşîd Zîbarî ragihand ku hêz ku hêza çeteyên DAIŞ'ê qels dibe û hinek ma ku bajarê Kobanê rizgar bibe û hêzên Kurdî gelek dever ji bajêr ji bajarê Kobaniyê kontrol kirine. Her wiha Zîbarî da diyarkirin ku 80 ji sedî ji Kobaniyê di bin kontrola hêzên Kurdî de ye û hevgirtina navnetewî di topbarana bargehên DAIŞ'ê de berdewam e. Li ser dergehê sînorî Osmanlik yê nêzî Kobaniyê ji hêla Sirûcê bêtirî si ciwanên Kurd ên ji Kobaniyê tevlî trimpêlên xwe asê mane. Li gorî agahiyan ku ev dever nêzî Kaniya Ereban e ya di bin destê DAIŞ'ê de ye û xwarin digihêşt wan kesan ji hêla mervên wan ên li Tirkiyê. Lê ev neh roj in artêşa Tirkî nahêle ku xwarin û alîkarî derbas bibin. Her wiha hêjayê bîrxistinê ye ku rewşa van kesan ya tenduristî ne baş e û ew di rewşeke kambax de rojên xwe li ser sînor derbas dikin. Li bajarê Amûdê Serokê Desteya Berevaniya Kantona Cezîrê Ebdilkerîm Saroxan ragihand ku zagona leşkerkirina neçar ji hêla ji hêla nişteciyên kantonê ve bi awayekî baş hate qebûlkirin û ciwanên Kurd berê xwe didin navendên rahînankirinê da ku navên xwe tomar bikin. Her wiha derbarî nûçeyên dibêjin ku hêzên esayîşê bi darê zorê ciwanan ji malan direvînin û wan tevlî. û beşdariyê YPG'ê dikin, Saroxan ev nûçe derew bi nav kir û ragihand ku hejmarek mezin ji ciwanên Kurd ên ji bo kar çûne Herêma Kurdistanê û Tirkiyê û piştî ku wan rastiya zagona leşkerkirina neçar zanîn vedigerin da ku tevlî hêzên YPG'ê bibin. Li Qamişloyê û li taxa Miftî endamê Nifîsgeha Siyasî Beşar Emîn û endamê Komîteya Navendî Ebdilrehman Ebtan yên Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê rastî gulebaranê ji hêla esayîşa bajêr ve hatin. Her wiha derbarê vê yekê endamê Komîteya Navendî Ebdilrehman Ebtan ragihand ku êvara borî demjimêr 6 û dema ku ew û Beşar Emîn ji hevdîtina televîzyona Zagros vedigeriyan, trimpêla wan rastî gulebaranê ji hêla esayîşê ve hat. Lê ti encamên canî çênebûn. Lê dema ku em li sedema vê yekê pirsiyan, navenda esayîşê ji me re got ku endamê esayîşê yê trimpêla we gulebaran kiriye nehatibû rahênankirin. Di heman mijarê de Ebtan da diyarkirin ku ew ne şaştiyek bû lê ew hewldana kuştina me bû. Endamê Komîteya Têkiliyên Derve yê Partiya Yekîtiya Demokrat li Herêma Kurdistanê Şêrzad Yezîdî ragihand ku tawanbariya me bi têkdana bi têkdana rêkeftina Duhokê ji hêla ENKSê ve wek henekekê ye û hemî alî dizanin ku ENKSê û nakokiyên wê li pêşiya nebiserketina rêkeftinê disekine. Hevdem û di hevdîtinekê de li gel welatî nêt Yezîdî da diyarkirin ku ta niha em li benda çareserkirina nakokiyên ENKSê ne ji ber ku em bi awayekî cidî dixwazin rêkeftina Duhokê bi rê bibin. Lê ev du heyv in û ENKSê mijara bidûrxistina du partiyan çareser nekiriye û ev biryar bi awayekî neberpirsiyar stand. Her wiha Yezîdî ragihand ku em bi hêvî ne ku nakokiyên ENKSê di zûtirîn dem de çareser bibin ji ber ku piştî demeke nêzîk em ê bi boneya yekemîn salvegera ragihandina Rêveberiya Xweserî li Kantona Cezîrê şahiyan li dar bixin. Bultena me berdewam e û piştî navberekê. Li Libnanê qurbaniyên berfê zêde dibin. وأنت تعد فطورك فكر بغيرك. وأنت تخوض حروبك فكر بغيرك. وأنت تعود إلى البيت بيتك فكر بغيرك. لا تنسى من يطلبون السلام من لم يجد حيزا للمنام من فقدوا حقهم في الكلام. قل ليتني شمعة في الظلام. هنا سوريا. Li gundewarê Qamişloyê hevgirtina navnetewî ziyanên giran digihînin çeteyên DAIŞ'ê û refê siyemîn ên pêşmergeyan îro derbasî Kobaniyê dibin. Derbarî revandina kesên temen biçûk kantona Cezîrê diragihîne ku wan tu kes bi darê zorê tevlî hêzên xwe nekirine. Û di serkirdeyên PDK Sûriyê li Hesekê rastî gulebaranê tên. Tirkiye dibêje avakirina dewleteke Kurdî li Iraqê gefê li ewlekariya wê dike û dewleta Îmarat 5 milyon dolar pêşkêşî penaberên li Herêma Kurdistanê dike. Nûçegihanê me li bajarê Sirûcê yê Tirkî ragihand ku Serokê Encûmena Cibcîner yê Kantona Kobanê Enwer Muslim giha Sirûcê û li gel birêvebirê navçeya Sirûcê civiya. Li gorî nûçegihanê me ku di hevdîtina her du aliyan de li ser vekirina dergehê Osmanlik ê sînorî hate axaftin û ev yek ji bo derbaskirina alîkariyan alîkariyên merovî bo koçberên Kobanî. Hevdem û di vê ser û di vê seredanê de hate ragihandin ku Mislim li gel hin endamên Partiya Gelan a Demokrat ya nêzî pkk civiya û alîkariyên ku partiyên Kurdî ji koçberên Kobaniyê re pêşkêş dikin hatin gengeşekirin. Serokwezîrê Tirkî Ehmed Dawud Oxlo ragihand ku ragihandina welatekî Kurdî li Herêma Kurdistanê wê metirsiyê li ser ewlahiya Tirkiyê çêbike. Her wiha û di hevdîtinekê de li gel rojnameya Frankfurter a Elmanî Oxlo da diyarkirin ku ne tenê metirsî ji avakirina welatekî Kurdî li ser Tirkiyê heye lê ew ê li ser welatên herêmî jî gefê bike. Û çareya baş ew e ku nexşeya Iraqê wek berê bimîne. Her wiha derbarî operasyona aştiyê di navbera Tirkiye û PKK'ê de, Oxlo anî ziman ku Tirkiye welatekî demokrasî ye û hemî pêkhateyên di Tirkiyê de dikarin di warê siyasî de kar bikin. Hevdem zimanê kurdî di zanîngeh û dibistanên tirkî de jî tê xwendin. Belê temaşevan hêja aniha ji bajarê Amedê li Tirkiyê bi me re ye rojnamevan Şevda Kablan. Xanim Şevda êvara te bi xêr, destpêkê ez dixwazim pirsa xwe ya yekemîn ji te bikim. Ragihandina Serokwezîrê Tirkî Ehmed Dawud Oxlo derbarê nepejirandina avakirina an serxabûna Herêma Kurdistanê Tu li ser vê yekê çi dikarî ji me re bêjî? Êvar baş. Êvar baş. Bi rastî jî ev daxuyaniya Serokwezîrê Tirkiyê Ahmet Davutoğlu li aliyê Tirkiyê li ez bêjim li cem Kurdên Bakur nehat qebûlkirin. Ev gotinê ku yanî ser serxwebûna Başûrê Kurdistanê Ew ê xeterekik derxe ji bo sînorên ez bêjim cîrana. Lê ev bi rastî jî yani nav gel de ev axaftin nayê qebûlkirin ji bo ku yani her kurdekê ez bêjim ê bakur ji serxwebûna Başûrê Kurdistanê helbet kêfxweş in. Ji ber vê jî hinek daxuyanî helbet kurdên me yên bakur didin û vêya qebûl nakin. Û dibêjin ku em alî serxwebûna Başûrê Kurdistanê ne, em bi viya kêfxweş dibin. Belê. Di nav gel de yanî ez bêjim bertekên wisa bêtir tê dayîn. Ji aliyê siyasetmedarên Kurda ve jê ev nayê qebûlkirin. Ew jî di ser derheqa serxwebûna. Xanim Şevda di vê barê de ez dixwazim ji te nas bikim derbarê helwesta Tirkî. Yanê Tirkiye napejirîne ku welatekî Kurdî, dewleteke Kurdî li Herêma Kurdistanê ava bibe. Lê di heman demê de jî operasyona aştiyê bi PKK'ê re dom dike. Di nerîna te de yanê helwesta Tirkî an armanca Tirkiyê di pêşerojê de bû doza Kurdî wê çawa be? Yanî niha hemû dinya jî dizane ku vekirê vekirinê demokratîk li Tirkiyê heye ji bo çareserkirina Kurdan. Lê ev jî xwe dide xuyakirin ku yanî ev gavê ku tên dayîn wek ne samîmî ye. Yanî hew ji bo Bakurê em bêjin ji bo Kurdên Bakurê wek tê axaftin. Ev jî bi rastî yanî kêfxweşî nade û samimiyeta wan Kurda yanî qebûl nake. Dibêjin heger ku yanî samîmî be wê demê ji bo hemû Kurda gere ev gava were avêtin ne hew Bakurê Kurdistanê. Yanî hinek gav belê ji alî ve hikûmetê ve hatin avêtin lê vana kêm in. Hîn jî divê yanî gavên mezin werin avêtin. Ana di wek di nûçeyê wez de jî hate gotin yanî di zanîngeha de perwerdehiya kurdî tên dayîn lê wek mamoste hew heya niha donzdeh heb hatine em bêjin wek mamostetî hatine qebûlkirin. Xanim Şevda bibûre min gotina te qut kir ez dixwazim ji ber demê ez gelek pirsên xwe ji te bikim. Derbarê Rojava helwesta Tirkî hûn çawa dixwînin? Hûn wek rojnamevanên Kurd li hundirî Tirkiyê hûn karê rojnamegeriyê dikin. Yanê tê ragihandin ku Tirkiye bi awayekî eşkere alîkariya hêz alîkariya çeteyên Rêxistina Dewleta Îslamî dike û di heman demê de jî têkiliyên wê, têkiliyên Tirkiyê bi Herêma Kurdistanê re baş dibin rojane. Hûn wek rojnamevan di hundirî Tirkiyê de helwesta Tirkî derbarê vê yekê çawa dixwînin? Yanî bi du aliyê, yanî du alîtî heye wek wisa tê yanî xwendin. Li aliyê Rojavayê jî erê li wê derê mesela şerekê mezin heye lê Helwesta Tirkî tu lê dinerî yanî ew dîmenên ku derketin holê bi leşkerên Tirk û DAIŞ bi hevdu re diaxivin vana yanî wisa dide xuyakirin ku wek em bi eşkere nikarin bibêjin lê wek piştgiriyekê tê dayîn wisa tê xwendin ev bûyera. Li em dikarin bêjin li aliyê nav gel de yanî gelên ku aliyê Rojavayê jî hatine em carna bi wan re jî mesela hevpeyvîna çê dikin ew jî dibêjin ku yanî ji vê derê piştgiriyekê veşartî tê dayîn. Lê tevê em vêya nikarin yani wisa bi şiklekê Belê zor spas xanim Şevda Qablan rojnamevan ku te ji Amedê ji ji bajarê Amedê ji Tirkiyê bi me re bû dem baş. Belê temaşevan hêja em ê aniha biçin Hesekê û bi me re ye endamê Komîteya Navendî ya PDK Sûriyê Birêz Ebdirehman Ebtan. Birêz Ebdirehman êvara te bi xêr destpêkê. Pirsa yekemîn ya ku di kolana kurdî de îro tê kirin, kê armanca we kir, kê hûn gulebaran kirin? Walla ez do saet dor şeşa bû ez û bavê Lorîn hevalê min Bişar Emîn endamê mekteb siyasî ya PDKS'ê em hevdû re diçûn navenda me Salihiyê li Hezê Teyr ê Ezîziyê dûrî navendê şolê 300 400 mitriyî ez ber haciz re derbas bûm kesek min nedî û ne keskî got bisekin. Piştî em meşiyan dor 150 gavî me dî teqîn çêbû. Em sekinî me got ev teqîna çi yê ve ye? Me dîna dît yek li pêşa me ket û yek jî li trombêla me ket li alî min li alî şifêr yek li derî ket deriyê paş me. Em li wan vegeriyan xêr got wellehî hûn nesekî me neva min meşiya min cima tu meşiyê bihata tê bigiha me sirata min ne zêdeyî bîsta bû. Em çûn cihê esayîşê mesûlê wan ê esayîşê ji ber gotin em lêborînê ji we dixwazin hevalê me ne perwerdkirî yê ji ber vî hawî ev xeltî çêbûye me got em hêvî ne ev bi ne tiştekî dibin em ne tiştî û nakokiyê berê nakokiyê nav me dibesin ew ana em du endam bûn heke ew gulaya li li debiya benzînê kete wê seyarê jî fecirî em ê herdu jî bihatane kuştin. Fe du du serketiyê partiya PDKS'ê bên kuştin ser destê birayê xwe wê biba cihê fitnê û cihê nakokiya bêtir û cihê. Birakujiyê di nav miletê me de. Li ser vê yekê min dixwest ez ji te nas bikim yanê ew endamên esayîşê yên tirimbêla we gulebaran kirine yanê hûn nas nedikirin? Wallah ez li ser riya navendê ez jî rojê carekê du cara dirim navendê vê tirimbêla xwe ez têm malê yanî timî ez cem wan dirim têm. Min nas kir nas nedikir îja ez nizanim bes ev tirimbêl û ez seyara a min û ez timî vê seyarê dirim navendê û têm. Û navenda me ji dûrî hezê wan şixulê 300 400 gavî yî. Îja nas kir nas nekir ev pirseya me re kare hûn karin ji wan bikin ne ji min yanî. Belê. Belê birêz Ebdurehman em bi ez selametiyê ji te û birêz Beşar Emîn re ji dixwazim. Ez dixwazim herim pirsek din derbarê lêvegera siyasî yanê di lêvegera siyasî de ya ku aniha bûye wek pirsgirêkek li hember Pêşketina tevgera kurdî û doza kurdî li Sûriyê jî. Çi plan aniha li ba we hene û ev yek, ev bûyera duh li dijî we çêbûye wê pirsgirêkek nû be li hemberî pêşketina va yekê? Em bi hêvî ne na, em bi hêvî ne vaya jî ino wek wan got ino xeltek bû û çê derbas bû û lêborîn ji xwe em bi hêvî ne wa bê. Ji bo lêvegerê em amade ne enekesê me 12 endamê xwe hazir kirine, tevdem jî 12 endamê wan berê hazir in. Me şeş jî me her du aliya me şeş kes întîxab kirine. Em 30 kes em amade ne anha em rûnê me şandî ji tevdemê re jî berî du roja jî û berî wê jî ino were em rûnên em lêvegereya xwe em civatayê bikin. Ev hevalê me ew nayên dibê sê kes di encûmenê de her wan derxistine divê ew jî hazir bin. Me got gelî hevala vana şanekî me yê encûmenê yê. Me em duwazdeh xwe hur in hûn duwazdeh xwe hur in. Fe encûmenê biryara encûmenê û ez di civatê de hazir bûm 41 însanî em hazir bûn ji eslê 65 me ev biryar stendiyê ino kesê navê xwe nede hevalê xwe wê ji encûmenê û ji merceiyê û ji îtîlafê tev di derkeve. 41 însanî me teva destê xwe bilind kiriyê. Piştî lokolîn çêbû, piştî lijnak hat damezrandin, karê xwe rabû, got van kesane dane, sê kesane, sê kesane dane, endamê sê partiyane dane, ew her sê partî me bi dûrî encûmenê xistin. Ev hevalbendê me bi ser wana de dixeyidin. Yanî eva şanekî me ye, yanî şanê encûmenê ne ê wan e. Belê ez careke din selametiyê ji te û ji birêz Beşar Emîr re dixwazim. Endamê Komîteya Navendî ya PDK Sûriyê ji Hesekê birêz Ebdilrehman Ebtan zûr spas ser van agahiyan. Li Herêma Kurdistanê hêzên Pêşmerge hewl dan ku çeteyên DAIŞ'ê ya bi ser ya bi ser çiyayê Beşîqa de red kirin û hejmarek çete kuştin. Hevdem û li gorî jêderekî leşkerî ji hêzên Pêşmerge ku êrîşê DAIŞ'ê bi ser navçeya Beşîqa ji sibehî ve dest pê kirin. Lê hêzên Pêşmerge plana çeteyan têk birin û gelek ziyan gihandin wan. Heyva Sor a welatê Îmarata Erebî wê 5 milyon dolar wek alîkarî ji penaberên li Herêma Kurdistanê re pêşkêş bike. Li gorî agahiyan ku Dezgeha Xêrxwazî ya Berzanî dê îro li Hewlêrê civînek rojnamevanî ya hevbeş li gel Sekreterê Giştî yê Heyva Sor a Îmaratî li dar bixe û projeya pêşkêşkirina alîkariyan gengeşe bike. Îro Parlamentoya Elmanî wê mijara şandina sed leşkerên Elmanî bo Herêma Kurdistanê gengeşe bike û li gorî civîna xwe wê biryarekê bistîne. Ev mijar û piştî seredana Wezîra Berevaniya Elemanî seredana ku seredana Hewlêrê kiribû û şandina alav û alîkariyan bo penaberên li Herêma Kurdistanê bi cih bûne wê were gengeşekirin. Her wiha Elmanya wê navendeke leşkerî bo rahênankirina hêzên Pêşmerge nêzî Hewlêrê li navçeya Benslawa veke. Rojnameya The Wall Press Journal a Amerîkî raporek li jêr navnîşana çend heyvin û êrîşên firokeyan nikarîbûn ku pêşketina dewleta Îslamî li Sûriyê ranawestiyane. Belav kir û tê de doza du rengên stratîciya Amerîkî gengeşe kir. Her wisa di raporê de nêzîkbûn, nerazîbûnek ji ji êrîşkirina DAIŞ'ê li Iraqê hate diyarkirin û çima li hundirî Sûriyeyê çênabin. Em bi hev re temaşe bikin. Di raportekê di rojnameya The Wall Street Journal a Amerîkî de li jêr navnîşana çend heyvin û êrîşên firokeyan nikarîbûn ku pişketina Dewleta Îslamî li Sûriyê rawestîne hat. Ku metirsî ji siyaseta Serokê Amerîkî Barack Obama li Rojhilata Navîn heye. Di raportê de hat ku di dema derbeyên firoke û bombeyên Amerîkî dikarîbûn pêşketinên DAIŞ'ê li Iraqê rawestînin, ev yek li Sûriyê pêk nehat. Siyaseta ku Amerîka li Iraqê pêk tîne, rê da rêxistina DAIŞ'ê ku li Sûriyê berfirehtir bibe. Berpirsekî Amerîkî ragihand ku ez nikarim bêjim ku Sûrî ciheke ewle ye ji rêxistinê re, lê anuha liva wan li Sûriyê ji ya li Iraqê hesanîtir e û dikare li wir baştir planan amade bike. Hin berpirsên Amerîkî hewl didin ku nerîna Amerîkî ya li Iraqê di destpêkê de biguhere û ew yek jî di riya rahênankirina bi hezaran ji şerkerên Sûrî tê xuyakirin. Ji nav pêşniyaran li gorî ku di raportê de hat, avakirina devereke ewle li ser sînorê Sûrî bi Tirkiyê re ye ku şerkerên rikberiyê bikaribin tev bigerin, her wisa hêzên Kurdî jî bi çekên nûjen şer bikin. Di raportê de her wisa hat ku Amerîka heta anuha stratîjiya xwe ji alîkariya rejîma Sûrî di şerê dijî DAIŞ'ê de wek ku alîkariya Bexdayê dike dide alîkî û piraniya êrîşên wê li ser rêxistinê li Kobaniyê ye bê ku balê bikişîne ser hebûna rêxistinê li deverên din li Sûriyê. Li gorî raportê, pêwîste Amerîka û alîgirên wê piştgiriya şerkerên nerm û navîn li Sûriyê dijî rêxistina DAIŞ'ê bike. Belê temaşevanên hêja em ê aniha biçin Hewlêrê û ji wir birêz Xidir Dûmilî lîkolêner di karûbarê aştî û nakokiyan de li gel me ye. Birêz Xidir destpêkê êvara te bi xêr. Hêzên Pêşmerge ta kîjan rajeyê wê dikaribin şerê DAIŞ'ê çi li Herêma Kurdistanê û çi li hundirî herêmên Kurdî li Sûriyê bike? Zor spas. Belê wekû diyar ev nexşe û milmilaneya nû vê devera Rojhilata Naverast de roj bo rojê tête guhorîn û diyar dibit. Bêguman wa diyar dibit rolê Kurdan wek hêzeka serekî û wek fakterekî serekî di vê nexşeyê de. Her wesa jî bo vê çendê jî bo vî fakterî li tir dewrê xwe hebit yan ku rolekî berçav û aktîf hebit pêşmerge serkêşê wê gorankariyê û wê hêzê ye. Ew jî ji ber ku pêşmerge eva çendîn meha Bergiriyê ji sinûrên Herêma Kurdistanê dike gel li Iraqê dijî dirindetirîn rêzxirawa têrorîstî li cîhanê ew jî DAIŞ e û her wesa bo hevkarî û piştevaniya şervanên li Kobanê şerî dikin. Eva çendîn meha ku nimûneyeke zêndî bo hemû cîhanê pêşkêş kirin ku pêşmerge li destpêk wî çekê sivik û wî çekê besît Karî berdewamiyê bête bergiriyê ji welat û axa xwe hetanê hawarî û hevkariya nêvdewletî vê re gihîşt bêguman dê bi tirşê berdewam bit û dê ser bergiriyê û şikandina û têkşikandina DAIŞ yê serkeftî bit. Belê birêz Xidir yanê Helwesta Amerîkî derbarê şerê ku firokeyên hevgirtina navnetewî dikin li dijî DAIŞ'ê. Yanê çima di nirîna te de yanê çima helwesta Amerîkî ne wek mîzanekê ye çi li Sûriyê û çi li Iraqê? Yanê li tê ragihandin ku ew dixwezin piştgiriya hêzên pêşmerge bikin. Li da ku yanê rêxistina dewleta Îslamî bişkînin li hundirî Herêma Kurdistanê û çi li Iraqê jî. Û lê li hundirî herêmên Kurdî li Sûriyê ev yek tune ye. Yanê ta niha ti pêşketin ji şerê DAIŞ'ê li hundirî Sûriyê ji hêla Amerîka û welatên navnetewî ne diyar e. Çima mîzanek di helwesta Amerîkî de tune û ev yek nîşana çi ye? Ez dibêjim vê çekê mirov dûrbîn li babetî birênit ew jî ku rast e dûberekiya serederî û helsûkewta Amerîka bo vê dosyaya giring piştevaniya wan a rastewxwe bo Herêma Kurdistanê hatiye her ji destpêka 2003 rizgarkirina Iraqê ji rejêma Be'es û rûxandina rejêma Be'es Amerîka piştevaniya xwe Bo fîdraliyetê bo Iraqê diyar kir û fîdraliyet jî nimûneyê li ser erdî erdê waqa Herêma Kurdistana Iraqê bû. Di heman dem jî de di vê proseyê de van 20 salên borî de li Herêma Kurdistanê yanî dezgeh û enstîtûsyonelên formî û parleman û hikûmet cêgîr bûn bo 20 sala. Yanî wekû unîtek heye Amerîka teamulê pê re diket û wê unîtê jî hêz heye ew jî hêza pêşmerge ye. Di heman dem jî de Herêma Kurdistanê bo hemû dinyayê ragihand ku şêt bibe herêmeke seqamgîr û tundrewî tê de peyda nebit û tîror tê de cihê xwe nebînit. Xala sêya giring ew jî bû ku Amerîka piştevaniya herêmê rastewxwe kir bo vehewandina wê bo bi hezara Ev hezara awareyan ku niho nêzîkî du milyon awareya wê li Herêma Kurdistanê ne ji naverasta Iraqê û dewletên dewrûber. Beramberî wê çendê li Herêma Kurdistanê Rojava heta niho hêşta ew tiştek durist nebûye. Lewmanê jî nikarin ê rastewxwe wê harîkariyê bo miletê Kurd li wêrê pêşkêş bikin. Belê wekû firokevan û firokevanên şerî ez dibêjim berdewam in. Belê li ser erdê waqe wekû Herêma Kurdistanê ew harîkariyê rastewxwe bo çekdara bêt. Dê hingî li wêrê jî ête cî wextê dezgehên fermî û birêvebirina welatî li wêrê peyda bin. Belê birêz Xidir yanê ez dixwazim bi te re herim mijara doza kurdî li hundirî çi li hundirî Sûriyê û çi li li hundirî Herêma Kurdistanê. Yanê helwesta Tirkî di van çend rojên dawî de ew e ku ew li dijî avakirina welatekî serbixwe, welatekî kurdî serbixwe li hundirî Iraqê ye. Yanê cîranek wek Tirkiye û danûstandinên aborî gelek û gelek baş in bi Herêma Kurdistanê re. Yanê çima ev helwesta nû tê diyarkirin û bazirgana petrolê jî çalak e di navbera her du aliyan de? Ez dibêjim abor fakterekî serekî ye bo geşekirina peywendiyan û nexşedana helwîstan her wesa bo asoyekî dirêj. Lewmanê jî Herêma Kurdistanê şiya xwe parêzit nebita diyarîpêkerek layê welatên dirawsê de çi Tirkiye bit çi Îran bit we şiya rolê xwe û pêgehê xwe parêzit û bi helsangandineka hêz li ser her sê layenan layekî beramberî hikûmeta Iraqê ku şiya ta radeyekî siyaseta aborî di bin destê wê de bit yê hikûmeta herêmê de bit ne ku bi rêkêşiya Bexda bit. Bi beramber wê çendê jî ew ya li Tirkiya jî niho heman nexşe û heman plan wa tête dareştin. Ez bêjim dê vê şêwazî de herêm dê serkeftî bit. Belê ev e siyaset e caran dê hindek tişta dest de nêzîk bo destveînana hindek serkeftinên domdirêj û ez dînim helwîstê Tirkiya jî ney ron û aşkere ye beramber her du parçên Herêma Kurdistanê li Rojava û her wesa li Herêma Kurdistanê li Iraqê ku divêt layenên siyasî yên Kurdî jî bi tir berçavî wê çendê bigirin. Kama çî bo pêk ve heye beramber ku bertîngirtina van astengî û van metirsiyên mezin li dewrûberê miletê Kurd. Belê zor spas birêz Xidir Domelî, lêkolîner di karûbarê aştî û nakokiyan de ku tu ji Hewlêrê bi me re bû dem baş. Li bajarê Himsê li taxa We'er hin hengelên Artêşa Azad li gel hêzên rejîmê rawestandina şer îmze kirin û ev yek wek gaveke yekemîn e ji berdewamiya danûstandinan. Ji aliyê xwe ve serkirde di hengelê de ragihand ku piştî deh rojan em ê danûstandinan bi hêzên rejîmê re berdewam bikin da ku em karibin alîkariyan ji sivîlan re derbasî taxa We'er bikin. Huda, bahoza ku laşên koçberên Sûrî kom dike hîn çalak e û tenê çavên aliyên navnetewî li ser van bûyeran tamaşe ne û vê carê koçbera bi navê Rama Mihemed Tehranî ya 45 salî bû qurbaniya berf û sermê li navçeya Beelbek ya Libnanî û li gorî bijîşkên nexweşxaneya Beelbekê ku xwîn Di laşê Rama de cemidî bû. Rama ne ya yekemîn e ku jiyana xwe ji ber bahozê va dide û berî wê jî hîn zarokên şîrmî jî hatin kuştin. Li hember vê yekê Wezareta Derve ya Libnanî biryar da derbarî sepandina vîzan ji koçberên Sûrî re ku dive her koçberek derbasî Libnanê bibe sedeman aşkere bike û hîn mercên din pêk bîne. Li hember bahoza berfê ya Huda û li hundir Şamê û li gorî nivîsgeha ragihandinê ya xwecihî diyar kir ku hejmara kuştiyên birçîbûnê di destpêka sala 2015 de gihîşte pênc kesan li kampa Yermûkê li Şamê. Penageha Yermûkê ji hêla xwe ve bang li civaka navnetewî û rêxistinên mirovahî kir ku bi gaziya wan werin û dorpêçê li ser Yermûkê rakin. A niha em biçin Tirkiyeyê derbarê rewşa tendirustiyê ya koçberên Sûrî, Desteya Bobelatan a FAD'ê diyar kir ku dive her koçberek navê xwe li cem navendên tendirustiyê tomar bike da ku xizmeta înşûrans pêk bixe. Tê zanîn ku li hundir kampên koçberên Sûrî li Tirkiyeyê hejmarek navendên tendirustî hene. Derbarê rewşa meydanî li Sûriyê me ev rapor ji we re amade kiriye em temaşe bikin. Li gundewarê Himsê navenda Himsê a ragihandinê da diyarkirin ku pevçûnên tund di navbera rêxistina DAIŞ'ê û hêzên rejîmê de li navçeyên Şa'r û Cezer rû dan û hate zanîn ku deh ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li gundê Şa'r derketin holê. Di heman demê de firokên rejîmê bajarê Resten û baxçeyên wê bi çar bermîlên teqîner topbaran kirin. Li gundewarê Idlibê firokên rejîmê bajarê Me'erret Ne'man bi hejmarek êrîşên asîmanî topbaran kirin û hate zanîn ku hejmarek sivîl hatin kuştin û birîndar ketin. Her wiha li gorî çalakvanan ku firokên rejîmê Mizgefta Mezin di dema limêjê de topbaran kirin. Di heman demê de firokên rejîmê bajar û bajarokên Xan Şêxûn, Biniş û Elbara topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl birîndar ketin û gelek ziyan gihandin malên welatiyan. Li gundewarê Reqayê çalakvanan dane diyarkirin ku firokên hevgirtina navdewletî bargehên DAIŞ'ê li gundewarê rojhilatî bajêr armanc kirin. Her wiha hate zanîn ku firokên hevgirtina navdewletî gundê Sehil û Ebû Qebîh bi hejmarek êrîşên asîmanî topbaran kirin, bê ku hejmara kuştiyan were zanîn. Li gundewarê Helebê artêşa Azad xalên rejîmê li girên Henderat bi çekên giran armanc kirin û hate diyarkirin ku doj leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha firokeyên rejîmê bajar û bajarokên El Bab, Hirêtan, Dêr El Hefr û El Meleh bi hejmarek mûşekên germahî topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl birîndar ketin. Kurê Rêberê Kurd Şêx Seîd Pîran ê bi navê Ehmed Firat ê 85 salî çû ser dilovaniya xwe. Her wiha û Ehmed Firat demeke dirêj di nexweşxaneya Erzirûmê de dihat dermankirin û îro ji ber nexweşiyekê jiyana xwe ji dest da. Hêjayê bîrxistinê ye ku bi beşdarbûneke mezin ji welatiyan û kesayetên serbixwe her wiha malbata wî bi merasîmekê Firat hate binaxkirin. Jina Kurd ya ku di dîroka Kurdî de xwe tekez kiriye her wiha û di hunera hemareng de jî cihê xwe girtiye û di warê şêwekariyê de jî keçên Kurd xwe ji vê hunerê bê bê beş nekirîne. Nûçegihanê me Şêrwan Mele Brahîm mijara çalakiya jina li Hewlêrê şopand û ev rapor ji me re amade kir. Piştî çar salan ji jiyana tevliheviya Kurdên Sûriyê, jina Kurd êdî bi sedema nexweşiya jiyanê gelek caran bi karên mêranî radibe, lê dîsa jî nazikî û mêyîna xwe ji dest nedaye. Di warê hunera şêwekarî de jî tiliya keça rojavayî di nava tabloya hunerê de jî maye. Li Hewlêrê jî beriya çend rojan du hunermendên keçên Qamişlo bi hunera xwe û bi hestên xwe yên nazik êşên kurdiyên vê dawiyê dane nîşandan. Mujtema de me êş gelek dîtiye yanî heta em gihane vê bi şekil am em heme êşa hene. Kurd kamil em êşa hene. Ev mujtema teqebûlê dike hinek em mujtema ne me teqebûl nakin bes em dixwazin vê nezrê bixeyrin înşallah. Ev tabla ku min çêkirî ser êşa Şingalê bû. Şingal wexta dişewitî û êş dît û bi nefsil weqt Kobanê jê re daet kir. Êşa we her dika yek bû. Me çavê me hemû tişa hêsir bûn û xwîn bûn. Me ser wa dirjand. Nefsil weqt te jî DAIŞ tehde gelek li me kir. Ev tabloya han li ser Kobaniyê ye. Tu bala xwe bide rengam çi reng tê distemal kirin. Tu lê biner erê rengê min kirî rengê tu bê nêzîkî agir rengê xwînê bi rengê gula jî dayê. Yanî erê tehdil Kobaniyê hat Kurd em kes lê Wetahekî nexweş bû bes yanî weke îzdîhar têke waqayê kurdî de di mantiqeyê tevî de tevî alemê de çika şor wetayê Kobaniyê de. Li aliyekê din çavdêrên Rojava dibînin ku keça Kurd ji karê nav malê heta bi yê meydana şer cihê xwe dagirtiye. Ez xerîb jî nabînim. Bi rastî du keça îro pêşengehekî hunerî li dar xistine li vê dê li Hewlêra paytext. Li awayekî dî meriv meyzenê ser jina Kurd ne tiştekî biyanî ye û xerîb e yan jî ji ber jina Kurd îro bi tena xwe efsanên efsanên lehengî jî li dar dixe mîna li Kobanê bê wela ji li Şingalê bê heta li hemû deverên Kurdistanê bi tevayî îro şerê terorê dike. Tevî hemû astengiyên civakî û tevî hemû şerê ku li welatê Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê derbas dibe û tevî hemû penaberî û jiyana derbederiyê, hîn jî hunermendên Kurd yan jî keçên Kurd dixwazin bidin xuyakirin ku heta niha jî li ser karê xwe berdewam in belkî bi awakî bêtir û berferhtir jî. Ahîn û Nalîn jî du keçên Kurd xwestin bi hestên xwe yên nazik û keçanî û jinanî êş û derdên Kurda ji Kobaniyê heta Şingalê bi riya vê pêşangehê bidin xuyanîkirin û heta niha jî hunera kurdî berdewam dimîne. Şêrwan Mele Brahîm, Orient News, Hewlêr. Berî du rojan Komeleya Azadî ya li Hawirçûnê ku navenda wê li Elmanyayê ye, alîkariyên mirovî ji penaberên Kurd re li Sirûcê bi rê kirin. Li gorî serokê komeleyê ji Orient News re ku ew alîkarî ji 21 ton ji kinc, Pêlav, alavên tenduristiyê, pêwistiyên dibistanan û hin pêdeviyên din pêk tên û ev alîkarî dê bigihênin penaberên Kobaniyê li Sirûcê. Li dawiyê em herin ser nûçe. Li gundewarê Qamişloyê hevgirtina navnetewî ziyanên giran digihînin çeteyên DAIŞ'ê û refên sêyemîn ên pêşmergeyan îro derbasî Kobaniyê dibin. Derbarî revandina kesên temen biçûk kantona Cezîrê diragihîne ku wan tu kes bi darê zorê tevlî hêzên xwe nekirine û di serkirdeyên PDK Sûriyê li Hesekê rastî gulebaranê tên. Tirkiye dibêje avakirina dewleteke Kurdî li Iraqê gefê li ewlekariya wê dike û dewleta Îmarat wê 5 milyon dolar pêşkêşî penaberên li Herêma Kurdistanê bike. Bultena me li vir bi dawî hat dem baş.